Temaşevanên hêja li Midyata Mêrdînê ji bo keçên ciwan qursa lîstik û govendên heremî hate vekirin. Keçik di qursê de ji govenda reyhanî bigirin heta delîlo, ji beblekan bablekan bigirin heta govanda şêrîzbîn gelek lîstikên heremî hîn dibin. Li Midyadê ji bo keçan qursa govend û lîstikên herêmî hat vekirin. Di qursê de ji govenda Reyhanî bigirin heta govendên Bakiye, Delîlo, Keçkanî, Şêrizbîn û Bişaro dersên gelek lîstikan tên dayîn. Em tên halk eğitimi, em dielmênin hem yoreya xwe hem yoreyê başka deverê dî em li lîstikê başka em lîstik ne dî dielmin keçikane elmîna Şêrizdîn, Hirpanî, Çecan. Hem em karin daweta bilîzin, wekî dîl malê we bilîzin. Delîlo, Keçikanî, Şêrizbîn, Bîşaro, Reyhanî, Şemame, em vana kelimîn, Beblekan ew jî hew ye. Devam et. Qursiyer dibêjin em ji bo parastina çand û kevneşopiya xwe bêşdarî bernameyên wisa dibin. Em elimîne leyîskê xwe ê welatê xwe, em elimîne ê deverine dî jî. Yanî me heva ji xwe re çêkirin vê dê. Gerçekten zehf tiştekî baş e halkê eğîtîm. Zehf baş çêbû hem em hevalên me xwe çêdikin, hevalên me nû çêdibin, ortama me xweş e. Yaş sorunu nîne wilo, her yaş falan heye.